Temaşevanên hêja em ê bi nûçeyeke taybet dest pê bikin ango amarên taybet in. Heta roja îro bi vî awahî nehatine belavkirin ew jî hejmara wan gerîlayan e ku di dirêjiya şer de şehîd ketine, canê xwe ji dest dane. Ji destpêka ango ji beriya avabûna PKK'ê ve ji ber ku 78 e bi awayekî fermî pkk hatiye ragihandin, şerê çekdarî jî 1984 an dest pê kiriye lê li gorî amarên ku Murad Karayilan di hevpeyvînekê de eşkere kirine, di sala 1976 an de hinek hevalên wan şehîd ketine. Ji 76 heta 2026 an hinek amar eşkere kirine. Bêguman daye zanîn ku hîna lêkolînên wan berdewam in, wê hîna gelek kesên din jî rakînin. Kesên ku navê wan ne tomarkirîne hene li ser wan kar dikin û behsa vê hejmara ku vê dawiyê li Bakurê Kurdistanê li çend bajaran hatin ragihandin jî kiriye, gotiye hîna jî zêdetirî 500 gerîlayên ku şehîd ketine wê di van dema de li Bakurê Kurdistanê bêne ragihandin. Niha em ê bi hev re berê xwe bidine wan amarên ku ji aliyê Murad Karayilan ve hatin eşkere kirin. Hejmara wan gerîlayan e ku di dirêjiya şer de canê xwe ji dest dane. Gotiye ji 1976 an heta 2026 an. Ewên ku tomarkirî ne navê wan bi fermî weke şehîd hatine tomarkirin 25922 ne. Lê dibêje zêdetirî hezar kesî jî hene ku ne tomarkirî ne, dibe ku ji hezarî zêdetir bin, bi giştî dike 27,000 gerîlla ku bi dirêjiya van salan dike 50 sal ji 76 heta 2026 an 50 sal in di wan 50 salan de şehîd ketine di nava şer de canê xwe ji dest dane. Sal bi sal jî bi vî awahî hate eşkerekirin di sala 1983 an de beriya ku PKK dest bi şerê çekdarî bike bi awayekî fermî 173 kes şehîd ketine. Hûn dizanin şerê fermî ango pêngava 15 tebaxê di sala 1984 an de hate ragihandin dest pê kir bi êrîşên li ser Erûh û Şemzînanê ji 84 an heta 2000 jî li gorî ku Murad Karayilan got 13778 keç û xort şehîd ketine canê xwe ji dest dane ji 84 an heta sala 2000. Em ê niha berê xwe bidine amarên din yên sala 2001 heta 2026 an di wê demê de jî gotiye 7949 kes şehîd ketine. Divê ez li vir vê yekê lê zêde bikim. Ew pêvajo pêvajoya şerê Xendeka ye li Bakurê Kurdistanê ku li çend bajaran ji bo ragihandina xweseriyê şer hatin kirin û piraniya van şehîdan yê wê demê ne ku bi navê YPS ango Yekîneyên Parastina Sivîl wê demê şer dikirin li nava bajaran, li Cizîrê bû, li Nisêbînê, li Amedê, devera Sûrê, li Geverê û li bajarên din ew şer hate kirin. Ewana ser bi YPS'ê, Yekîtiya ango Yekîneyên Parastina Sivîl in, behsa wan dike 760 gerîla wê demê şehîd ketine. Behsa şerê Kobanê û Şingalê yê li dijî DAIŞ'ê jî kiriye, gotiye em wan jî li ser şehîdên Bakurê Kurdistanê dihesibînin. Evana hîna hejmara wan şehîdên ku ji beşên din yên Kurdistanê ne li xwe nagire, ji Rojava, ji Rojhilat û ji Başûr jî hene bêguman. Li Kobanê û Şingalê jî li hemberî DAIŞ'ê 3262 gerîla di şer de şehîd ketine li gorî ku Murad Karayilan eşkere kiriye di van amaran de. Ji 84 an piştî ku şerê çekdarî hate ragihandin bi awayekî fermî heta sala 2000. Behsa sivîlan jî kiriye, çend sivîl hatine kuştin, canê xwe ji dest dane. Gotiye zêdetirî hezar gerîlayên netomarkirî hene, navê wan netomarkirî ne, wê demê dibê pêwendî zehmet bû danîna pêwendiyê li gel fermangeha navendî, ji ber wê yekê gelek nav negihîştine ber destê wan, nehatine tomarkirin û behsa sivîlan dike, dibêje hejmara sivîlan jî ji di navbera 5000 û 10,000 kesî de ye, gotiye em ê van jî di dema pêş de hêdî hêdî li gorî ewên ku navê wan tomar kirîne di arşîvan de hene, gotiye em ê wan jî eşkere bikin lê daye zanîn ku wê di vê demê de zêdetirî 500 kesên din jî gerîlayên ku şehîd ketine li Bakurê Kurdistanê bêne ragihandin wê ji malbatê wan re bibêjin. Her wiha gotiye ev ê ku me ragihandine van rojan û gelekên din jî cenazeyên wan gotiye di bin kontrola me de ne, xuya ye li hinek deveran kom kirine. Gotiye em ê wan jî tomar bikin, dibe ku ji malbatê wan re jî bibêjin. Êdî Di dema pêş de wê di pêvajoya çareseriyê de çawa be mirov nizane, dibe ku derfet çêbibe, malbat karibin werin paşmayên zarokên xwe, cenazeyên wan ji Qendîlê û deverên din wergirin û bibin. Bêguman ev heta niha ne piştrastkirî ye, nayê zanîn, wî bi xwe jî tiştek di vê derbarê de negotiye, lê madem hene cenaze li wir in, şehîdlikên wan hene, li gorî ku Murad Karayilan dibêje, dibe ku derfet çêbibe malbatê ku bixwazin karibin zarokên xwe bibin.